Piştî ku Cebhet Nusra soz dabû ku şerê DAIŞ rawestînê, serkirdeyê Artêşa Azad li Der'a revand. Heta vê demê jî em dibînin ku rewş li Dêra Zorê ne zelal a, ji aliyê milmilana di navbera rêxistinên Qaîda û rewşa parçebûnê û şer bi ser ku rejîm bi temamî li Dêra Zorê tune ya. Dêra Zorê gelek bîrê neftê lê hene û di bin erda wê de gaz jî heye, serbarî vê yekê jêdereke sereke ya ji xwe re li Sûrî bi tevahî. Ev cihê giring bû sedema ku şer û pevçûn li ser riyê cihê neft û gazê çêbiba. Li bajarokê Bisêra û Ebriha û gundê Zir, DAIŞ piştî vekişandina wê berî sê mehan car dî lê vegeriya diriya deverên ku bîrê neftê lê peyda dibin. Ji aliyekî din ve şer û pevçûnên Artêşa Azad dijî rejîma Sûrî û DAIŞ fireh dibin piştî ku Cebhet Nesra, serokê Encûmena Leşkerî li Der'a Ehmed El Nu'ma û heşt kesên din girtin, ev şer dest pê kir. Di vê derbarê de Artêşa Azad ragihand ku ew ê dest bi hêrîşekê li ser navendên El Nusra bike heger ku wan kesên girtî azad nekin. Ji aliyê xwe ve çalakvanan eşkere kirin ku Cebhet El Nusra Ehmed El Nu'ma girtiya bi sedema metirsiya wî ji cebha başûr li Der'a ji bo rizgarkirina Şamê. Ev pêşketin derketin piştî ragihandina Cebhet El Nusra ku şerê DAIŞ rawestînê li Bakur bi taybet Dêra Zorê ku ev heftiyeka şer gur bûya di navbera Cebhet El Nusra û DAIŞ de. Di beyannameya hatî îmzakirin ji aliyê Cebhet El Nusra ku ew daxwaza Eymen El Zewahirî pêk bîna ku şer ji aliyê xwe ve li ser DAIŞ rawestînin. Serbar kir, di tomareke dengî de li ser tora înternetê hatiya belavkirin ku Zewahirî daxwaz ji Cebhet El Nusra ew baskê Qaîde ye li Sûrî ku şer rawestînin dijî cîhadiyan. وتجمعات المجاهدين بأن يتوقفوا فورا عن أي قتال فيه عدوان على أنفس وحرمات إخوانهم. Ev rawestandina şer di navbera grûpên girêdayî bi Qaîda ve tê wata ku Artêşa Azad wê dirwê DAIŞ û Nesra û herwiha rejîma Sûrî da rawestê. Tevî ku tê zanîn ev her sê alî bi çekkirina wan pêşketîtir a ji bi çekkirina Artêşa Azad. Edle Ehmed, Programa Ark.